Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja bernameyeke din, şevek din ji şevên dûr, ji şevên nêzîk, şevên giyanan, şevên laşan, şevên xewnan li Qamişloka Evînê. Bernameyeke din digel nivîskarê me yî delal Xalis Misewer ser seraser çava dîsa hatî. Em ê di vê bernameyê de, bernameya duyemîn, hinekî li xwe bigerin, li hişê xwe, li kelepûra xwe, bîra gelemper. Ji bermayên gelemper, yanî em bêjin mewrûs tarîxî, çi bi serê me hat, em li ku wisa bilind dibûn, li ku em şikestin. Dîrok, em bêjin labîrêntên wê û metahatên wê û di wê serencamê de jî em ê bigihêjin roja îro ka ew helbesta ku li ber dest e, em ji ku hatiye, çi bi serê wê hat, wê çawa geş bibe, wê çawa em bibêjin dest bi bezîna xwe bike hetanî ku asoyan ji xwe re peyda bike. Bi her hal ez pir kêfxweş im dîsa jî ser seraser çavan. Spas ji te re. Em ji efsaneyê ji destanê dest pê bikin. Kêfa te ya na? Kêfa te. Îro em dixwazim kêfa te be. Îro em bin teserufa te de. Tu mêvanê min î divê hêdî hêdî el te bixwaze. Wek te dixwaze. Wek te dixwaze. Belê. Bikaranîna Di dawiya bernama çûyî de jî me behs kir hinekî bes bernama me bi dawî bû. Bikaranîna em bêjin dastan, efsane yan jî mîtolojiya bi giştî. Yanî hem mîtolojiya me wek tarîx û Mesopotamya û û mentîqe û navçe û wê xircirê de û hem jî yanî mîtolojiyayên din jî yên ku di çarçeweyek însanî de xwedawendên heyî heger ên Romana bin, ên Yonana bin. Ên fer'ûniyan bin, bikaranîna wê, tewzîfa wê. Heta ji xwe mebesta min jî her nivîskar û dahêner û helbestvanên kurd û xwediyên tekst ên bi kurdî dinivîsînin li gorî bîr û boçûnên te. Tewzîfa wê, bikaranîna wê hetanî kîjan radeyê serkeftî ye. Di helbesta kurdî de. Di helbestê de, di teksta kurdî de bi giştî. Spas te re ez berî ez pirsifa te bidim. Belê. Ez dixwazim ji temaşevana bêjim bê Ehmed Huseynî çawa helbestê dinivîsîne. Çar rêz. Bi navnîşana wexta ku min dibê wexta ku min bi teşiyên destana girî velîstîna Velîstîna hestên te di ber xwe û goristanên birçî de wek çemên dîlokristinê radixistin. Yanî Ehmed Huseynî goristana birçî, teşên destana te ev nûjenîk ye yanî hestekî bilind bi kar tîne. Ev gava yekê gi Rexna Ehmed Huseynî çêkir ser hayê wî ji van tişta hebe şaş nebe. Spas gelekî spas. Ê ev ji bo min baş bû veya. Ev ji bo te ev ne ev min hef jî kiriye mesela. Ew pirsa te bi rastî bikaranîna efsanê di di çîrok Yanî mecbûr dest pê bikin ji bo min derbasî hinek cihê di helbesta kurdî de gelekî lawaz e û evaya pêwist e, pêwist e. Em me berê got helbestvanê me gerek bixwînin çilo xeyrî me bi kar bilî me ji bilî me bi kar tînin. Yanî em vê efsanê bi kar bînin tiştê ne lazim bi tedî efsanen hene paşverû ne ne kem bûne ji me re ana ne hêja ne. Em wana ne em ne ji wan re bêjin bes efsanen hene Ji me divê neyên birîn qut nebin heta dawî. Gi me efsaneyê xwe winda kirin, kesayetiya me jî winda dibe. Yanî berê dibêjin yê kevnê wî tune bin, kevneşopî, nihê wî jî tune ne. Erê. Em helbestvanê me kurd vî tiştî bi kar naynin, bi şiklekî zeîf belkî bi kar tînin. Heta bi kar tînin jî ew rengê gi tê xwestin hîn nikarin bi wî rengî kar bînin. Ez nimûnekê bînim. Belê. Hinek jê dibêjin mesen an hinek di helbesta xwe dibêjin. Di cî de xwe dikin vedigerin helbestekê dibêjin wela nizam çawa kirî. Bûka baranê midî yek ji wir dihat û av bi ser me direşand. Yanî te dî bûka ev sana kurdî ye. Ê em newro em ê bêjin bidin xwîner ge in û pê nehese ge te efsane jêr anî vera wê xwînerê te pê bihese bûka baranê çi ye. Ana nimûne gava Bedir Şakir Seyab dibêje dibê bi erebî dibêje di dibê eweddu lew edewtu a'dud el mukafihîn eşuddu qebdetî û esfa'ul qeder û tu re tiştî dibêjî dibêje inne mewtiye entisar. Di vir de ene mewtê entisar xweşik bi hev ve kir. Ev efsane ye ne mewtê entisar. Mirina min serkeftin e. Ev Temmûz gava dimire ew îlah xwedakê wan î berê gava dimir di xwîna wî de erd giya û şîn di biharî dimir şîn dihat. Ez bimirim şehîd bikem ez serkeftinê derbas dikim. Di vir de xwîner divê pê micûl be ev çi ye ne mewtê entisar mirina me serkeftin e mirina me. Ev efsane çilo bi kar anîn pê jî nehesiyan. Divê mero zanibe çilo bi kar bîn te bi kar anî cuda nek ji helbesta xwe efsanê. Yanî wek bêj pev perçîn bik ser hev û ewlo wek yek ser rast berabter derbas bi xwînerê te bera tê şaş bimîne û ev çi dibêje. Ev di vir de te helbestvan e lê nû xwînerê te bi te micûl bibe. Gava te nexweşik da xwînerê te wê ez jî vî nazanim niza bûka baranê zam çi û ev jî ser hev. Bes gava ge wek vî nêhan. Ji laşê helbestê cihê nebe mebesta te biherike pê re. Temamen kenu te di ser riyekê dimeşê ew rê ji ev dû cuda jî bes tu pê nahesê ille hetanî ge tu bineri dengek hat çi hat ev dengek xweş jî hat ka ev çi ye ev a wela berên bîstiyê ev çi dibêje xwînerê te pê te micûl bibe. Ev di nav kurdê me de helbestvana qîmet jê re nagirin ji efsaneyê re di nav helbestê de. Va tiştekî pir şaş e. Gerek em efsana kurdî, istora kurdî di nav helbestê xwe de bi kar bînin. Em nabêjin jî her te çend rê çêkirin efsanakê werî. Na, di qesîdakê de dikare efsanakê di dua ê ne kurdî bin jî efsanenê wek te got ê Erê. Wek alemî bin jî mirov kar bîne. Ewana di nav de xweş dibe çilo dibe jî maniyê jî dide xwînerê te jî gişte fêm nekir vê efsaneyê fêm bike bê tu çi dibêje. Di vir de em hêvîdar in gelekî ku helbestvanê min ê kurd efsana kurdî bi rengekî xur û xas bi kar bînin û efsanê alemê jî ê dinyê jî karin ê yûnanî hene ê wek te got fer'ûnî hene ê çi bi kar bînin. Belê. Ew Dêrîk Wolkit Şairekî Karîbî yê berî çend salekî xelata Nobel wergirt. Di hevpeyvînek xwe de wisa dibêje, dibêje yanî gerek em hunera avakirina hîwarê, diyalogê di nabêna kevn û nih de em xwediyayê xwedanên yanî hêzek mezin bin ji bo ku Em hevpeyvînê yan jî diyalogê yan jî hîwarê di nabêna wan de ava bikin. Em ê îro ne, ew jî ê berî 5000 sal in. Şêwazê avakirina hîwarê di nabêna wan û di nabêna me de jî hunerek e. Gerek em pir bi diqet, bi hûrbînî li ser vê xalê jî rawestin. Ev gotina wî yanî ev jî meselen gelek caran mirov dikare meselen tiştekî bi kar bîne jî pir bi çewtî yanî ne di cihê xwe de ziyanê wê bigihîne tekstê bi xwe jî. Îcar tiştekî wisa maqûl e? Maqûl e va rast e wek te got ev rengekî dramiyetê dorta kevn û nû diçê bibe helbest pê bilind dibe gelekî bilind dibe. Tu girê dide yanî ew bêhna xweş bêhna bêhna wek a kevn xweş wek ereb dê ebeq el madî û a nû jî tu bi ser hev vedike dikare xwînerê xwe bigihîne heta radeya Gi serxweş bi wilo bi helbesta te. Ew ew kevnaya xweş gi çûyî me ji bîra kiriyê, di bin cilik dimayî, di ku dimayî, di bin axê dimayî ew helbestvan karibi derxê bes îca çi tê xwestin wek ana me me got helbestvan divê jêhatî bi bi hesta xwe bavêje ser bi wê hesta xwe xweşik bike xweşik pev girê de. Ge ew helbestvan ne li gor wê hestê bi wê şaştîkê tê yanî tadê wê li a kem jî bike wê li a nû jî bike. Divê em wek bêjin ev helbest helbestvan bibîne wek lewhakê, wek tabloyekê ji ji kevn werîne tîne ber çavê xwe û hestê xwe bavê ser. Ne hema eyn wilo wê werîne wek sûretkî pêkerekî bes bera hestê xwe bavê ser, xeyalê xwe jî bavê ser, bi rastî wê rengekî xweşik çêbibe û em nema kevnê xwe jî ji bîra dikin û em nûyê me jî wê pê bê perçîmkirin, pê dirûtin ava tiştekî rast e vîna gotiye û divêna em vîna ji bîra nekin gelepûrê xwe wek ereb dibêjin istid'a el-madi, istid'a el-tarîx, istid'a el-turat divê em vîna têxin nav de. Te wilo neke tu hîn negihiştiyê şairiyetê. Belkî tu kanibi tiştna li hev bîne bes te te hîn kêm bi ji te re. Benê. Û di mesela em bêjin ew ez çi bêjim em xeyala a a dastanê a efsaneyê a a ku em bibêjin qet bi kêrî vê kêlîkê nayê. Yanî ne bi kesên xwe, ne bi naveroka xwe, ne bi em bêjin ew istihdara hanê jî pir yanî zehmet bêmane dibe. Em çi bikin ji wan a? Pir rast. Eva bera di nav rûpelê pirtûka de be. Ew ji misteşriqîna re lazim e, rojhilatnasa re lazim e. Dîrokekê jê derxin be ji helbestvan re, çîrovan re ne lazim e. Wê pê helbesta xwe xerab bikin. Bera wê nan neyne. Ewa kem bûye nema qîmet ji me re ji ana di ev cîlê ana re pê heye. Em wê nan neyne di rûpelê dîrokê dibihêrin bera li wir be ji dîrokê re lazim e. Em navêjin jî. Em nabêjin em ê bişewitînin. Ev ji dîrokê re lazim e. Tiştên ji dîrokê ji rojhilatnasa re wê derkevin. Bes nexin nav şi'rê xwe. Em ev şi'rê me, helbesta me nifşek, cîlek ser radibe. Tu rabe wî cîlî jî ser tiştên kem rake, wilo wek peykerekê hema wek berfê wilo cam dibe, tu wê jî xera dike. Tim bera helbesta me hereke, lebat, Bizav. tevger bizav tê hebe, em bidin xwînerê xwe. Ew ê kem bera di rûpelê pirtûkê de. Zanim Seyda tişkî dî jî li vê de hat bîra min. Meselen gelek caran yanî munaqeşe çêdibe di vê çarçeweyê de ha. Em bibêjin meselen lawaziya nivîsandinê dixin stûyê meselen zimanê kurdî bi xwe de. Em bibêjin ya ew dem me bi zimanê xwe nexwendiye, em bi zimanê xwe perwerde nebûne, pirtûkxana me pirtûkxaneya me tune bû, me bi zimanê serdesta xwendiye. Îca meselen di wir de jî hinekî mirov dilerize. Yan jî te dî em bibêjin mirov bê deka yanî ev jî rastiyek e. Lê bi heman wextê de meselen bi eynî zimanî em bêjin bi heman zimanî Mesela Ehmedê Xanî jî Memûzîna xwe nivîsandî. Yanî ev jî wilo wek nakokiyekê nayê holê em bibêjin. Walla ez çi bibêjim ana ev rastiyek wek te got heyî ti tiştekî bes ne heta dawî rast e. Ana ka zimanê me kurdî zengîn e. Zimanê me kurdî pir zengîn e. Ema me me xwe lê nekirî xwedî tiştin belkî ji cem me tune bin bes em karin Zû xwe pê bigihînin û ge em bi rastî helbestvan in, wek ereb bê mutemekin bin, em ê ji xwe re bînin. Em ê ana ev zimanê pê dipeyivin giş şi'r e. Dikare bike şi'r, dikare bike helbest, zengîn e. Û dû re jî tê xwe pê re pê re li pêş xe. Tê peyva bîne, tê qamûsa, tê bixwîne, tê çîroka, tê meselen rêzimana çi tê bixwîne, tê a xwe ava bike. Yekî dibê wê ser te jî xwe ava bike. Wilo wilo wê pêş keve. Divê em ziman nekin hicet. Zimanê me pir zengîn e. Ji me yê elet em nikarin xwe lê bi xwedî derxin. Belkî tiştin ra bi. Ji xwe her mebest yanî. Ji me yê elet di me de ye. Ne di zimanê me de ye. Me xwe lê nekirî xwedî. Ana ka em xwe lê bikin xwedî zimanê me pir zengîn e, pir xweş e û pir şêrîn e. Gelekî zimanê me û tebîra wî wilo diqet tê heye. Diqet gelekî tê heye. Bes ev ser helbestvan jî dibîn. Helbestvanê xurt. Em ge ez zayîf bim, helbestvankî zayîf bim ji xwe ez nikarim. Ez nikarim peyvê an ez pê dipeyivim, ez şarekî tiştekî pê kar bînim. Ew şair, helbestvan divê mutemekin be, hesta wî xurt be, zimanê me zengîn e û kare ji xwe li pêş xe. Yanî nikare xwe erê tu wilo bisekine wala ka ez vî zanim tişkî di nizanim. Ez zimanê xwe nizanim gelkî tê wilo bimîne. Bêj û xwe li pêş xe. Bêj û xwe li pêş Bixwîn, gelekî bixwîn û hindikî binivîs. Gelekî bixwîn, hindikî binivîs, ê paş te bê ji te fêde bike. De de bi vî şiklî anaka em ê bikin astek pir bilind. Zimanê me zengîn e. Zimanê me lawazî di me de ye. Erê ji xwe meseleyê eynî di vir de ye. Nûka gelo lawazî di me de ye ya di zimanê me de ye? Di me de ye. Ne zimanê me. Îca meselen wexta wan bahaneyan bêjin tê û radixînî yek, do, sê medrese tune bû, ziman tune bû, ferheng tune bû, pirtûkxane tune bû, bi zimanê xwe nehatin perwerde. Ji xwe îca eynî eynî bersiv jî di wê çarçeweyê de. Cegerxwîn şairkî bû pêxemberê helbestvana. Çi hebû melak bû xwe li pêş xist. Heqa zengîn got. Deh dîwan nizam çi qeyse derxistine. Ne ew di me de ye ne. Li vê de rola em bêjin behremendî jê re dibêjin mewhîbe. Di vir rola wê çi ye? Di vê xala ku me behs kir. Ew mewhîbe ez te bêjim. Yanî te behsa Cegerxwîn kir. Cegerxwîn. Di mewhîbe û helbestvan em bêjin ser helbestvan. Helbestvan çi çîrokvan bi çi be rewşenbîr nîvî wî mewhîbe ye nîvî wî xwendin e. Nîvî wî xwendin e nîvî mewhîbe ye. Êk mewhîba wî tune be hetanî karibe bixwîne pêr dernakeve wek kesê ew ê mewhîbe be. Kare nezm wek erid bê nezm ê li hevdu birekibîne. Min tu dît wî na tu nedît û nizam çi tiştên wilo seca derkev. Bes mewhîba wî hebe ew ê mewhîbê erid bê biseqilîne, tesqîl yanî Şayik bike, paqij bike, dolmend bike. Şayik bike, bê mewhîbe bera helbestvan bê mewhîbe ra ne ji helbestê. Ez vê dibêjim. Bê mewhîbe ra ne ji helbestê. Lê no wê bibe wek ez dibêjim bike wek Merov dikare meselen di helbestekê de piştî xwendina wê wisa yanî ew vedîtin yan jî iktîşaf mirov bibêje wela vaya mewhîbayî tune. Mewhîbayî tune. Mirov dikare wilo bêje? A dikare bêje. Ti xaseten şi'r, şair. Ez ji xwe ez behsa şi'r dikim. Helbestvan çawa bixwîne vê helbestê lê nû ew ihsasa wî zêde ye. Daimen hestên helbestvan zêde ye ji kesê normal. Va ilmî ye. Hestê helbestvan bilind e. Tiştna dihisê normal pê nahise. Ji ber wilo ev ev tiştê ev dewletê diktatorî ji helbestvan ditirse. Ditirse ke tiştna derxe pê dihise kes pê nahise. Ê şair dira min di saeta vê helbestê bixwîn zanim weybayê ya tune. Cî dizanim. Ji pey vî xuyayê. Pey vî xuyayê. Ana werî ez û te em ê ya yekî ne mewhûb bixwînin. Tê gelekî vê tê tê bi xwe bimîne yekî di şair bi xwe bimîne ecêbayî. Ev çilo helbestvan e. Derdixe tê derdixe ebeden. Di nabêna em bêjin klasîk û nûjenî û di wê çarçeweyê de nerîna te çaye wexte? Klasîk merhelak bû derbas derbas bû bes dira min di klasîk bera di wextê me yê kurda ana di merhela min tê derbas bû klasîk bera hebe. Ez çi dibêjim tim ez ji helbestvan re dibêjim nûjeniyê binivîsînin bêtir bera em jî nûjen bin nûjen bera klasîkin me jî hebin şair helbestên wî klasîk hebin xwe ispat bikin û mewhîba wî heye klasîk jî kar û ez nûjen jî kar binivîsînim. Yanî yekê nûjen binivîsînê tenê û klasîk nizanîbin bi rastî ew jî ne gelkî şair ne yanî. Yanî nekî guman diçe ser. Guman tê ser. Yanî klasîk çilo ana klasîk em di merheleyekê din divê xwînerê me ji me fêde fêm bike. Em karin hestik şoreşgêrî bidinê. Gava ji te fêm neke te ji şoreşgeriyê bide. Gava tu bê welatê min nizam bindest û welatê min kaniya zêrayî û dijmin birî ji te fêm bike tu wê rake. Bes gava tu bêjê welatê min li ezmana nizam çi û tu wilo wî derxe ev he şe'r e xweş e. Bes bide yê gin ji te fêm bike tu wî rakî şoreşgêriyê û nûjeniya xwe jî binivîs sê ribê wê bera nûjenî bi şe'r helbet û ribek jî klasîk binivîsîn. Û em bêjin li gorî tecrûbeyê û dan û stendinê û em bibêjin li Rojava bi taybetî em behsa wê bikin. Li gorî baweriya te ew ê ku îro şair e û bi kurdî dinivîsîne, kurmancî mebesta me. Hetanî kîjan radeyê sewiyetê klasîkê xwe xwendiyê, bi bi rihê wan klasîkan perwerde bûye, bi warê em bibêjin jiyayê ziman, xeyal, derbirîn li tenişta wan wisa di hundirê xwe de jî ava kiriye. Li gorî yanî nerîna te û lêkolîna te. Ê nûjen ha danûstendina wî ê ê ku îro li ber dest e. Wede helbesta nûjen li cem me tu dinere tu bixwîne nûjen pir bûye. Bes ema ev nûjenî yanî wek em dibêjin. Ereb bê tesennu wala şairiyet e. Pirrê wê tesennu. Çêkirî. Çêkirî ye. Bura bi çakûçê xwe ji xwe li hevdû re kibîn dikin bes hene em nabên ez gava tim bira nebêjin ez ne ji gişta re bêjim. Na. Hene ez de yanî nûjenî helbestê helbesta me helbestvanê me wek dehlekê ye. Wek daristanekê ye. Wilo ê wek hev gelek in, di nav re kes in bilind qam in bilind hene. Bi ser dara ketine. Ew hene, kêm in. Bes ema dehla me yek e di radeya orte disekinî. Ez di raya min de vejînek helbestî çêbû. Di 80 û vir de jî helbestînek berî wê jî helbestînek çêbû li pêş ket helbesta me. Ez di raya min de di raya min de aneka wek cê xwe de dirûtê. Pêşketinek mezin çênabe, nabêjim kesên hene xwe bi ser dara dixin. Û heta kîjan radeyên bibêjin wisa yanî wek hev nivîsandin. Ne ez der bêjim. Di nifşê evê ana li ber dest. Wek hev in, wek hev dinivîsînin, ji hevdû dibihîzin gelek jê, ne dixwînin. Ne te ana te qala Eliot kir, te ne qala çerê. Ev cem wan xayib e Eliot û nizam kî nizam kî. Nabê giş hinek jê. Pirrê wan, pirrê wan. Ev tiştî naxwîn, dibihîzin inu filan kes wilo nûjen dinivîsîne, wek min ji te re got ew ê got wela min niza çil wet got. Dinivîsînin ji xwe dirikubînin. Bes ez dixwazim bixwîn yanî di radeya weset, orte de ez dibêjim nûjeniya me sekinî. Illeh qamatin hene xwe li pêş dixin. Sekinî bi rengekî giştî di vir disekinî. Nema xwe çima naxwînin ji derve nayê, Ewropa çi datîne, Ereb çi datîne. Wextê wan xwendinê tu nabînî kes kitêb di destê wan de ye. Kitêba destê wan de jî wê lê kem vegerin. Ka bixwîn bê ev Rambo çi dibêje, bê nizanim ev Eliot çi dibêje, bê Keats çi dibêje, bê kî çi dibêje, bê Bedir Şakir Seya çi, Mehmûd Derwîş çi dibêje, bê kî Tecrûbeyên cihê cihê e mirov. Ew ez dira min de ev tecrûbe cem me tune. Û ez vê tê dibêjim li ortê sekinî xwe bilind nekir, di wê darê de wekhevî çêbû. Ev înca ji hevdû dielimin. Wê bêje ev ê tiştekî hevdû birekevîn dûrî hevdû, ev tiştekî dûr teşbîh. Ereb dibê teşbîh mutebaed. El-muşebbeh wel-muşebbeh dûrî hevdû ne. Wekana me negot meselen dibêje teşiyên destana te. Ev teşbîhê wan dûrî hev in. Şeiriyê heye eva ya. Ew jî çi derin? Meselen ez ê bêjim Huseynî vê çi dibêje, belkî xibreta jan bêtir e. Ez ê jî bê teştiyên xaniyê te meselen, teşiyên ezmanê te teqlîd e. Bes bixwîn ez ê Huseynî fêdê çê bikim tecawuz bikim. Huseynî jî wê bixwîne wê tecawuz bikin ka de. Em nabêjin kîs giyayî dawî. Di vir de ez dibêjim ez dibêjim ha helbesta min ê nûjen sekinî di radeyek weset de, orte de û xwe li pêş nexist. Û em dixwazin Xwendin hebe, pirtûka bixwînin û xwe li pêş xin. Wilo na. Û bibir. Û ana rewş em dibêjin li Rojava yan jî em dibêjin Qamişloyê ji ber tu li Qamişloyî. Mesela mijûliyê çawa yî? Em dev ji helbestê berdin. Ziman, rabûn, rûniştin, danûstendin, xwendin. Ji ber ez li Amûdê bûm. Berî çend rojekî min xor didîtin ku diçin xwe perwerde dikin û dixwînin û cihekî ji wan digot asta yekêmê, digot asta duwan tiştekî nehbû ji min re yanî. Li vir wilo tevger çawa yî? Tamam ez dibêjim bi rastî em pê serkeftî ne. Helwêstek mezin, pêşketinek mezin zimanê kurdî re ye. Yanî bi şiklekî wek çi lehya tsonamî çawa ecele tê zimanê kurdî wilo li kurd li Kurdistana Rojava Rojava wilo pêş dikeve. Yanî tu dinere anaka ez te bibim kû de taxa kornîş ji kîja xortî re hema wilo bêj te zimanê kurdî zanî wê wê bawernama xwe pêş neke. Yanî bawer anaka di medresakê tenê de nêzîkî mala me jê dibê Medresa Muhammed Selîm Xelef 12 roletê hene dewre zimanê kurdî. Yanî 12 dewre di wê medresê tenê de ne. Û bawernameyê din her fetrakê texrîcek neh çêdibe. Ez dibêjim salek de Tê binere ge em çi govara derkeve, çi yanî rojnama derkeve tê binere yek rakarib kurdî dixwîne. Ev pêşketinek mezin heye, navend çêdibin û ji xwe re me re dezgeh jî vedikin dewra û kes jî vedikin kesane şexsî ew jî dewra vedikin. Yanî zimanê kurdî wek erebî dibêje întîşar û temedid dibe li Kurdistana Rojava. Îca divê întîşar û temedudê de a te behs kir. Em ê îca hinekî behsa xwe jî bikin. Ka îca em bêjin divê. Çendîn zehmetî û derd û kul û hesret û tirs û em bibêjin li vê Rojavayê bi giştî xwîn, xatirxwestin, şehadet di gel vê dîmena a ku hinekî yanî bi navê trajîdyayê jî hîna berdewam e. Li gel wê jî yanî aniha em li Qamişlê bi kurdî em bernameyekê çêdikin yanî xewnek yanî bi rastî ne di bîra kesî de bû. Yanî nisbetî min ji min re tiştekî pir ecêb e aniha. Li vê kêlîkê de a ku navê wê azadî çendîn azadiyeke wisa tirsnak bijî û çendîn êşbar bijî lê dîsa jî em bibêjin di wê çarçeweya nasnameyê de û hebûnê de û kesayetiya kurdê êdî geşbûnek heye. Rola me çi ye? Em ên ku navê me rewşenbîr e, em wijdanên van civatan e, vê xelkê ne. Vê kêlîka dîrokî a ku îro ev milet tê didijî, wê çawa ev kêlîk bê derbirîn, bê gotin, bê çesibandin di mejiyê dîrokê de, em bêjin musteqbelê vî van nifşa de, di wê kêlîkê de meriv çawa dikare vê munaqeşê bike? Ana em ji xwe re munaqeşa kê vekin ka rewşenbîr li ku ne? Em ê munaqeşê bikin, ez bêjim me'elesef wekî dibêjin rewşenbîr li paş mane. Rewşenbîrê me Yanî di pêvajoyekê dirin me'lesef em nikarin bêjin taqeta rewşenbîrî pê re heye. Yanî milet dayî pêşiya rewşenbîr e. Ez nabêjim tim ez istisna dibim kes in vedigerînim. Lê giştî dîmen wisa ye. Rewşenbîrê me ne li gora merheleyê ne bi rastî. Û ti hêviya me gelekî di wan de tune. Ille nuxbe wek ered bê çendek hene ser desta hene Camêr in hene xwe dane pêş û li pêş dixin rewşenbîrê gi ne ji wan be em ê em ê miletekî çavkwîr bin. Çin Gilînî dibêje rewşenbîr çavê miletan e. Ez dibêjim Kurd heta ana em heta ana miletê Kurd bi çavekî dijî, bi çavekî dinere. Rewşenbîrî xwe dane paş. Hem ji mesleha xwe ditirsin, êk ji meaşê xwe ditirse, êk ji dewletê ditirse, êk jê re ne lazim e, êk nayê civata, êk xwe nawestîne. Yanî ew rewşenbîrî kirî menfîa xwe nî şexsî de, berjewendiyê xwe nî kesayetî de. Bi rastî eva jî şerm e. Em hêvîdar in û em bang dikin rewşenbîrê xwe pişkê rihê tedhiyê cem wan hebe, rihê canfîdakariyê cem wan hebe. Yanî ev ev tedhiye û canfîdayî yanî wê çi bikin? Bera rajin sîlah şer bikin wê çi bikin? Na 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 bidin pêşa miletê xwe. Di pêşa miletê xwe bi rewşenbîrî. Yanî aneka di dibistanek belaş vebû dewratan vedikin bêj bê ka ez hazir im ez amade me ez ê jî bêm. Semînarekê hazir im ez vî miletê re bidim. Min dibistan dewletê girt ez mamoste me ez hazir im bêm ez bêm destê bidim. Ez fîdakar im. Ez bêjim jin bê xwestin bê were li hev rûnên yekîtîkê çêkin. Ez amade me. Ez di amade me binivîsim di interneta di govara di rojnama de ez berevaniya miletê xwe bikim. Ez xwe bieridîm her tiştî. Ez berjewendiyê xwe deynim derehan ê miletê xwe deynî pêşiya xwe. Ev rewşenbîrî. Yanî ew rewşenbîrî berjewendiyê xwe tenê wela ez ê meaşê xwe bisînim ez ê razêm îşê min ji kesî tune. Ev rewşenbîr dira min de tune ba çêtir bû. Lê mesela em bêjin pirsa îcar yanî takekesî û xusûsiyetiyê jî tê holê li vê de. No ev karê wî yanî pênûs e, firçe ye, kamîra ye, em bibêjin ev karê wî ev yanî. Belkî tişt ev tişta jêr giran bi yanî. Na ev dazin em di haletekî şer de ne. Şer ne bi tivingê tenê ye. Şer bi kamîra ye. Ev kamîra jî şer e. Şer bi pênûsê ye. Gava tu berevanî bi pênûsê kir, tu bi kamîra kir, ev şerekî din e. Ev şer bê sîleh e. Şerekî dijwar e jî. Gava yekî tişt gotin ser kurdan nivîsan te redda wî kir û te pêş alemê û te kurd çawa derxistin. Berê kurda digotin kurd nizam terorîst in, kurd nizam nezan in, kurd nizam hov in. Ana kurda xwe isbat kir gi newlo yî. Bes gava ki roşenbîr binivîsînin, yekî got tu reddê lê bike, tu alemê re û cerîdê alemê re binivîsîne û cerîdê xelkê re a xwe binivîsîne. Tu helwêsta kurda derxe, em kurdek şab in, em kurd şabek musalim in, em tehdê li kesî nakin, em mafê xwe tenê dixwazin, em jî dixwazin wek xelkê bin. Gava tu vê ber ev ji te tê xwestin. Me negot ya raşt Kilaşinkovê rewşenbîr ne ê şer e. Û pirsa em bibêjin em dixwazin kar bikin û em dixwazin saziyên xwe û dezgehên xwe li dar xînin û em dixwazin xurt bin û em dixwazin pêşeng bin û em dixwazin karên baş bikin lê yanî tişta ku navê siyaset rê nade me. Ev jî li holê ye. Rast e. Bes ev dîsa em bang dikin van rewşenbîrê xwe gi bên li hevdu kom bibin, têkevin kîjan deverê li hevdu kom bin. Siyasetê deynin derve û derbasî cem hevdû bin. Bera siyaset me ji hevdû belav neke. Siyaset li şareyê em munaqeşeyê bi hevdû dikin, em çawa dikin gase gava yekîtiya roşenbîra çêbibe, roşenbîr hevdû rûnên munaqeşakê bikin, em ê siyaseta xwe deynin û bên ke rewşenbîr. Bê siyaset. Tu bi siyaset hat nav rewşenbîriyê, tê rewşenbîriyê ji hev bixe. Ana em ê hevdû rûnên ka rewşenbîrî çi ji me tê xwestin, em ê çilo karibin berevaniya miletê xwe bikin, çi baş û çi ne baş e em bikin. Gi me ev xwest em ê giş wek bira li hevdû rûnên. Kî hevalê kê yî, kî piştgiriya kê dike? Tune, deyn dera han wer. Gava em hat hev rûniştin, gi ez filan hevalê filan kes im, tu jî hevalê filan kes im, pey ve got, te li min vegeran, min li te vegeran, te rewşenbîrî jî xera kir. Em hêvîdar ji ana pê belkî tiştin çêbibin, yekîtîn çi çêbibin, kî hat, kê ban te kir, kê ban kê kir, di ehzaba deynê dera han, xistina deyn dera han wer li hevdû kom bibin. Lê tişkî din jî heye îcar de heger em li hevdû kom jî bibin û em hevdû qebûl jî bikin lê îcar em bêjin ew hêzên ku siyasî ne îcar dixwazin ew me dorpêç bikin û me ji xwe re bibin. Gi te rewşenbîr be tê siyasiya ji xwe re dorpêç bike. Te daimen ke ilmiyên zanistî ya rêya zanistê de ilmiyên û îthbat e eno kewsê rewşenbîr ji ê siyasî waîtir e, têgiştîtir e. Dema me dijê têgiştîtir e ew çima te dorpêç bike. Maneyê tu zeîf e, şexsiya te zeîf e. Tu wî dorpêç bik. Ê siyasî bi hacetê dey ne tu bi hacetê siyasî. Tu gotarekê serê yekî siyasî deyn tu wî bişkînî. Tu wî bişkînî di cerîdakê deyn tu wî bişkînî. Ê siyasî bi hacetê te ye. Em nabêjin em ê siyasî ya bişkînî jî. Em hêvîdar in siyasî alîkar bin bi rewşenbîr re, rewşenbîr jî alîkar bin bi siyasiyan re. Bes ema destê xwe nexin nav. Gi destê xwe kirin nav rewşenbîra jî, rewşenbîr bi xweşikayî destî a deynê derahan. Vê bisa ez te bêtir giştî. Gava gi te destê wî qebûl kir, ebeden em îtîbar nakin va kesî rewşenbîr e, rewşenbîrekî hatî berjewendiyê xwe diparêze. Em vê dibêjin. Nehêl destê kew nav te. Tu wek erebê seyid el mewqif e. Tu têgiştî yî, ji wî rê siyasî têgiştî yî. Te bi a wî kir maniyê berjewendiyê te hene. Bi wî rin berjewendiyê te hene. Labud yanî. Û meselen pirsek din jî heye meselen li vê de mesela ku meselen ez bê alî me û yanî îşê min ji tiştekî wisa tune ye ez bi helbesta xwe mijûl im yanî ez ser xwe bêjim ez ji xwe bi helbesta xwe mijûl im helbesta xwe dinivîsînim ev helbest jî xidmeta vê neteweyê dike dawiya dawî ez bi zimanê vê neteweyê dinivîsînim fe pêwist nake ez bêm û Ez bi wer bicivim û rûnêm û qirka xwe biçirînim, wextê xwe winda bikim. Ez karê xwe dikim yanî ez çima hûn min didin pêş? Wa yê siyaset bera karê civatê bikim madam serkêşiya wê dikim. Na qet'an ev nayê qebûlkirin. Ebeden ge ez ew rewşenbîr bim ez xwe danaynim ez xwe wilo tehmîş bikim. Ez ê xwe tim li pêş bibînim. Ez ne li pêş bim jî ez ê di nefsa xwe de xwe li pêş bibînim. Ez naxwazim kes berî min be, pêş min be. Di raya min de wilo zehniya min de pêş min wê hebin. Bes ez ê xwe bihêlim ke ez pêş bim. Ez xwe wilo bihêlim li dawî wilo ez ev kes in muhemmeş in û bi razîbûna xwe vê tehmîşê anîn, dûrbûnê anîn, xwe wilo kesatiya xwe feqîrokî çî kirine ji wan re ne lazim e evana ez bi rastî dibêjim ne li gor merhelê ne. Kevn in, kevnar in mejiyê wan. Tim ez dixwazim rewşenbîr munafesê bike, munafesak şerîf. Ve bê xwe têxi pêşiya ê di. Bi çê bi karê xwe, bi emelê xwe, ne bi berjewendiyê xwe. Gerek li xwe daney rewşenbîr xwe bide alîkî ebeden. Ev gulo bû şexsiya wî zeîf e û ne layiqî wî ye û mero ji ber fedî jî dike ez bi rastî dibêjim. Bira xwe bike pêşeng ji miletê xwe be. Giş em wek hev in. Em giş bi şûrekî tên. Te xwe îro dayî pêş, te xwe eridandî xeterê nizam çi. Ew ne kêmî te zilamtiya wî ne kêmî a te ye. Ew jî zilamtî zilam e. Dibê xwe pê bera xwe têx pêşa te. Gava xwe ne zilam dibîne, xwe ne kes dibîne, xwe tişkî di dibîne, kêmî mirovatiyê dibîne, ew tişkî din çênabe. Ji ber min ji yekî pirsî min got ka hûn çi dikin? Ya ew got wellah gorê nadin me. Kî rê diba got ya yanî na mebest jê siyaset in. Min jî min got de ka yanî ma ti hêzek we heyî got na. Êm got ruhê min yanî wexta ku hûn jî hêz bana wele ji we re ber we bilerziyane ê biricifiyane. Wexta hûn tune bin wê kî rê bide we ma esas rê dayîn jî ne lazim e. Lê di vê de de em bibêjin hinek lawazî tune di mesela di mefhûmê me de ha ew têgeh û çemk û em bêjin mefahîmên ku hene ê ku em pê hatine perwerdekirin ku peywendiyek xelat yanî di nabêna me wek rewşenbîr û siyasetê de asas hatiye avakirin. Mesela îdeolojiya û mesela seqafetê û Gelek lawazî hene. Tim jî sûcê me ye. Kî rê nadi me? Ka bera bê bê kê rê nadikî. Aneka ez te nimûne bînim, Yekîtiya Mamosta me çêkirî. Belê. Ereb jî di nav me de hene. Û dehzabê di jî di nav me hene û file jî belkî di nav me de hene. Kê rê li ber wan girtî? Ev ê wilo dibêjin, tiştekî wek ereb dibê ala tebeq min zeheb dixwazin. Ez va ez va min kes rê nadim ka min bikin tiştek. Rê kê bidim? Wer rê ji xwe re vek. Rê ji xwe re vek. Gava gi berf ket ser mala te berê digot berf diket ser wan. Te hundirê xwe rêş nek deriyê xwe venek kî be ji te deriyê te vek. Deriyê xwe vek gava te raşt dar û alî te bang kir wê cîranê te jî bê alî. Te rûniştî be cîranê min wer deriyê min vek cîranê te venak. Tim tim ez dibêjim rewşenbîrê kurd bera bê bipirse bêje ka ez kî me, cê min cem we heye. Bera xwe erd bike, bera erd bike lê no ne eyb e. Miletê wî nî kurd e. Xidmeta ji miletê kurd re ne eyb e. Tu ne parsê dike. Yanî gava bê wele rê nadin me. Ka ez ê nav kêf bikin. Ewa ya ca min de cimû dehnî pê re heye. Nikare wilo kesetiya wî zeîf e. Nikare cê xwe bibîne. De ka bera bê kîja cihî hek cê wî tune be. Bera bê ji bê ka cîkî negin û mensib gemî bikin serok ya çi, nivîsandinê wî çi hebin, çawa bin, çapkirinê wî hebin, çi hebin bê xwe erd li derve ez wela derve min wela kes guh nadim ji xwe kes guh nadin. Ev hale bi xwe yanî eva ku îro li ber dest e a rewşenbîrî yanî mirov dikare tesîra yanî em çawa bibêjin Rewşenbîrê miletekî bindest, talankirî, bêşexsiyet, bêhêz, wek bi erebî dibêjin musteleb. Yanî mirov dikare di wê çarçeweyê jî hinekî binirxîne ku yanî eger em ne kurdên ana bûna, em jî ji roja roj dem serdest bûna, wê karakterê me jî û şexsiyeta me jî wê ne ev şexsiyet ba di asasê xwe de. Tişkî wisa mirov dikare Rast e, ev aya na ez bêjim hey ev tişt bes nabi kelem. Nabi kelem. Ana em nimûne, em xwe Felestîniya biqarînîn. Felestîn bindesttir in ji me, tade bêtir ji wan tê. Tu dinere doktorê gi dersê didin camiatê alemî giş Felestînî ne. Rewşenbîrê wan di hundir di kar dikin. Ev qadî qadetê wan giş rewşenbîr in. Yanî gotinek Semîh El Qasimê çi dibêje? Hemû derwîş ew dibê nehnu huna baqûn fî helûqikum ke sibar ke nizam çi ke qit'at ke cîdar ke qit'at sibar em ser dilê we ne. Xwe isbat dike. Ew ew jî karibê wela ya ev Îsraîl xurt wê me bikujî şê me jê tune. Kes rê nadime. Ma kamê çi na. Xwe isbat bike. Xwe kes rê nade. Tu xwe isbat neke kes rê nade te. Bê el hurriye tu'xed we la tu'ta. Tu kar hurriyeta xwe bistînî zor ne kesê bidî te. Parsê nek hurriyeta xwe. Pars çê nabe tu hurriyeta xwe pars bike. Xwe isbat bike. Tu miletkî bindest e û ji te tê tu binivîsînî binivîs. Tu ji kê re bêjin were ka were tawlakê were kes te re dey jî dey nak û nizam were ji te çi were ji te her tişt ka binivîs her kes kare. Di bin girantiyê de ew rewşenbîrê gi di bin girantiyê de gi xwe derxe incex ew kare xwe isbat bike ez çavê miletê xwe me. Eva divê em berxwedanê bikin lewma Belê. ebeden. Di heman çarçeweyê dîsa zê wilo bêjim. Em bibêjin ew dibêjin ke ku evên ku em bêjin rêxistin in û siyaset û û xiricira ku heyî a ku îro Rojavayî ti problema wan tune yî rewşa wan baş e. Erê em bibêjin behsa van çîroka dikin dê em bi xwe ê herî ku diêşe em in çimkî ê her Rewşenbîr yanî. E ew mesela wisa em bêjin gotinek wisa jî heyî nanê zaroka lazim e. Kar lazim e, hewcedarî lazim e, buhayî, talan, bêpereyî, ev gişî li holê ye ez ê çi bikim yanî ma ez dikarim çi bikim ji bilî ku ez gepa nanê zarokê xwe peyda bikim. Ê ma me ji rewşenbîr re negotî derkev serê çiyê raş tivingê ya zarokê xwe bavê ji dera han wer. Em dibêjin zarokê xwe jî tiştê ji te bê xwedî bik bes dikare binivîsînî ji miletê xwe re. Nivîsandin nabe kelem di ber zarokê te de. Rola pênûsê. Roka rola pênûsê nabi kelem, nabi kelem, kud ebeden nabi kelem. Tê binivîs gotarekê, wer semînarekê, wer nizam çi, nabi kelem. Derva na hicet in, vala ne. Û tu re jî ma milet giş wilo ye, ne ti tenê. Miletê giş jar û feqîr e, giş wilo bi rola te, bileks belkî hî meaşî hebe. Yanî evaya nabi kelem. Te gotarek di înternetkê danî, di govarkê danî, Tu çû muhaderakê, te tişt derkerd mesîrakê, ev nabi keren ber meîşeta te de. Ev ne hicet e. Yanî milet giş jar û feqîr e. Na, eva nabi keren ber pênûsê. Lê di lê ê siyasî jî dixwazin mesela hergav rewşenbîr yanî di bin siya wî de bi û pesin darê wî bi û piştgirê wî bi û em dibêjin. Yanî ew ew hewldan jî heye ji alî meselên ê siyasetmedar Ev rast. Ku şexsiyê jê re nehêl û teslîm bibû û tenê pesnê wî bidû û jê re em bêjin li def û zirnê xwe. Eyn te wilo got, eyn bi debt aneka wilo dibe li gelek gelek kar wilo bûye. Ew ê rewşenbîr ez jê pirs bikim. Çilo li xwe qebûl dike vî tiştî? Ti rewşenbîr i navekî te heye, têgiştî ye, ilm te re heye, zanebûn e, ti zane ye û şexsiyata bilind e, ti çilo xwe dixî bin destê kesekî ji bo bercewendiyê xwe? Em nabêjin siyasetê bik, bira tu azad bi di siyasetê de bi ji miletê xwe re binivîsî, ne ji bercewendiyê wî kesê gi tu kirî bin çengê xwe. Tu çilo bin çengê kesî xwe xwe qebûl dike. Ez dibêjim min derkê semînarek jî li Amûdê belkî min da. Min got di semînara xwe ez dibêjim ne ez eûzûbillah ez ne yanî min jî belkî ji xelkê biriye. Dibêjin ge ew rewşenbîrê têkev rêxistinekê ne azad be bera xwe nexê. Divê azad be, raya xwe bêje. Şexsiyeta wî hebe. Şexsiyeta wî hebe. Şexsiyeta wî divê hebe. Şexsiyeta te çû, tu ne rewşenbîr î. Tu ma wek eyî keskî siyasî tu jî siyasî ku nevanî yî divê tu jî cîna de ne rast bêjî, cîna rast bêjî, cîna fenal hinka bikû, cîna rast bêjî. Tu jî şe'ra te yekî adî. Îca em bêjin ev aliyek. La aliyekî di jî heyî di meseleyê de. Rewşenbîrek jî heyî. Ti karê wî tune li jiyanê ji bilî ku êrîşî vê partiyê dike. Yanî karê wî tiştekî din tune. Îca ew êrîş rast be, derew be, zikreşî be, bextreşî be, telaqreşî be, Armanc pîskirina hêzek siyasî be. Ew çawa tê? Na, ev ne rast e. Ew rewşenbîr asta wî teng e. Ew nerîna wî tenê dibîne, wê hizbê tenê dibîne. Em nayên navê ji hizbekê ala tûr ser hizbekê birekizînin. Em bi giştî problemê xwe çareser dikin. Yekê şaştî kir em karin bi xweşikayî, bi şêwazekî xweşî em wî bînin ser rê, em qane bikin. Em hema rek ser hizbekê tenê ev a bi kêrî rewşenbîr nayê. Yanî ew jî tevî bi mebesta ku rexne dike ha. Bi rexne bike a. Lê em bêjin îca. Ne tu dibê tem ser wê rek rekizîne. Yanî direkizîne û gelek caran mesela bêbextiya jî. Ha na na çê nabe bêbextî ebeden jî rewşenbîr çê nabe. Rewşenbîr ki bêbextî kir xwe xist. Ew di çavê her kesî de bikeve ew ne rewşenbîr e bercewendiyê wî hene. Ez bi rastî dibêjim tişt nadixwaze. Tişt ne ji xwe re dixwaze. Ew meslehçî wek ereb dibêjin. Tim mirov kesî bixe na şaş tî kir serokê hizbekê nexem ez ê bêjim. Ka tu ku diçû, tu çawa çû? A baş ev e ne wilo yî ne wek te ye ez ê bêjim. Bes ez ê nebiêşînim ez ê ne wilo heta xebera jî didin. Ev ne rewşenbîrî ye. Çareser miletê te bi hacetê çi ye? Ça miletê xwe re berevaniyê bik, yekê şaştî kir û bîn ser rê. Bes ema tim û tim xerabûnê mirov bike. Ev aya kes kî bi ne rewşenbîr bi, kî bikaribe? Yek adî karibe jî wek şixulê xebera ye. Me tewlo kir, me wilo kir, tewlo kir, me wilo kir. Çê nebû wilo. Ev aya rewşenbîrî jêr nabe. Ev rewşenbîrî ji bêr nabe. Belê, belê. Bi her hal dîsa wextê me hêdî hêdî ber bi dawî diçe. Di dawiya bernameyê de min dixwest ez behsa hinekî berhema bikim Seydayê Delal. Te ji min re behs kir te got ew mesela a di bernameya çûyî de mesela rexne a helbestan te got berhemek wisa li ber dest ne destnivîs destnivîs û yek te behsa yek erebî jî kir erebî jî kiriye ew çi bû? الغموض أو دراسات وأبحاث الغموض ودراسات وأبحاث في الشعر العربي الحديث. Lêkolîn ew jî. Lêkolîn Ew cem min e. Derbarî helbesta erebî ya nûjen. Erebî. Ji bilî wan çi? Em bi teban me tiştî helbestê kurdî jî tercimandin erebî, mistişhad wan jî kiriye. Li di hundirê wê berhemê de. Hundirê wê berhemê. Helbestin. Yanî me me pirsîbû jî ew helbestvanên ku di wê berhemê de ên Sûrî ne yan ên ereba giştî? Ê kurdî ê Sûrî ne bes ê ê erebî ê ereba gişan. Ê ereba gişan. Belê. Ji bilî wan wisa. Ji bilî wan jî pirtûkek di amade ye. Ew jî bi erebî ye min dixwest ez bikim kurdî. Ibdaat ew ew gelepûrê kurdî. Ibdaat şe'bîye fil turat el kurdî. Tiştên gelêrî bû. Te dî ew stranên min gelepûrî min tercimandine û ev efsane ev jî yek dijê wek. Bi her hal nivîskarê me yî de. Yek hê jî a ez dibêjim Cegerxwîn di Çermê Sisya ya tarîxa Kurdistanê ew jî amadeyî hîn çap nekirî. Ew cer kesî tune. Xisûsî Ewropa kes ra ji min anî, mamoste kes ra. Ew jî terceme kirî wergerandî. Belê gelekî spas ji bo tercema jî û ji bo hevpeyvînê jî û ji bo amadebûna te jî ez pir kêfxweş bûm. Nivîskarê me yê delal Xalis Misewer bi hêviya gelek carê dijî me hevdu bibînin. Bi navê te û bi navê xwe mêxatirekî delal, germ, xweş, nazik ji temaşevanên delal jî bixwazin heta carê din me hevdu bibînin. Hûn di xêr û di xweşiyê de bimînin. Şevxweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.